وزارتا دروی امریکا پîrozbahî Nêçîrvan Barzanî kir ku weke Serokê Herêma Kurdistanê hate hilbijartin. Berdevkê Wezareta Derve ya Amerîkayê Morgan Ortagos ji tora medyayiya Rûdawê re ragihand ku Amerîka sûd ji pêwendiyên xwe yên nêzik li gel Nêçîrvan Barzanî dîtiye. Wan bi hev re li ser gelek mijaran kar kiriye bi awayekî ku her demê hevkariya wan bi hev re hebû ji bo ewlekariya herêmê, caksaziya aborî û asayîkirina pêwendiyên di navbera hikûmeta Herêma Kurdistan û Iraqê de. Wezareta Derve ya Amerîka dibêje jî wê Nêçîrvan Barzanî weke hevbeşekî wan yê girîng bimîne. Ji aliyê xwe ve rêkxerê taybetiyê netewên yekgirtî ji bo proseya aştiyê li rojhilata navîn pîrozbahî Nêçîrvan Barzanî kir. Di twîtekê de Nîkolay Miladînov dibêje her demê Nêçîrvan Barzanî dengê bihêz yê jîrbûn, liberalîzm û pêşketina xelkê Kurdistan û Iraqê bûye. Miladînov got jî pêwîstiya rojhilata navîn bi kesayetên weke Nêçîrvan Barzanî heye ku nû neratiya nifşê nû dike.